madem bahsa biratiye tekirin, madem dixwazin bi biraya hev bin, dixwazin ve kev azad nev civak demokratik bijin, gava awil dibe serbestkirina ziman bu. Ji girtîgeha, egil servî zimanî ki hatine girtin, dibe azadî be. Madem astengê heyî yani zagonî, dibe gava awil wî çaxê ew zagon bên rakirin, bên sera rastkirin. Rok berê rok ke. Madem em dixwazin bi hev re bijîn, abina ev denga naxwazin bi hev re bijîn. Ev deng naxwazin bi hev re bijîn. Dibe ev rast bê, ev rastiya bê dîtin. Vê çaxê ji dilsozî em bi hev re bijîn. Ez dixwazim gotinekê jî bêjim, dibe yani fikrandina baş e, fikrandin baş e. Hatta dibe diyariya ve zerdüş gotiye, diyariya fikrandinê sterk e. Le dibe gotin hince fikrandinê çêtir e. Diyariya ve heyve. Le dibe pêkanîn herî rast e. Pêkanîn jî diyariya ve roj e. Bira diyariya helbesta me roj be. Bira tiştek em bifikirin ve kevî û azadiya ji bo hemû insana. Yani em dev ji wan berdim, qentî tadel me tê li êwan jî tê. Li gelek Kurd çiqa zilmê dibîne ew qeys li Tirk jî tê. Dibe em vêna vê rîska wek mêrsalariyê, wek çawa bêjim serdestiyê ji mer quretiyek pêk ava kiriye, nebe astenga jiyana mirova.